Dayê mala Meta Qudret van dere hebûye gelo ku ye? Mala Meta Qudret ava li vira hûn hatine nêzî mala wê. Xêr be. Dibêjin dema milê meriva bişikê, pişta meriva biêşe, hekîmtiyê dike me got em pê re nasîna xwe deynin ji ber wê. E dike hekîmtiyê dike. Ku ye? Van dere ye nêzîkê. Ama were al were viranê ez ê nîşanê te dim. Me ji Amedê pirsî. Erê. Me got qe jinê hekim hene. Erê. Gotin mala badê meta qudret heye. E meta qudret. Rast gotine ne? E meta qudret were ez tevim mala meta qudret. Were. Bi rastî ji van der dora şênî gitêne cem wê ya ne? E tevekê dora çevra Farqînê Diyarbekir Batman tên balê Sasor tev tên balê. E. Kerem kötü. Ana Qudret, dayê tu qîza kê yî, te re dibêjin Qudreta kê, tu vî zenaetî cem kê hîn bûyî ez xulam? Bavê min çêdikir van tiştan. Navê bavê te çi bû dayê? Navê bavê min Hecî Sebrî bû. Hecî Sebrî ji kê hîn bûbû? Ji diya xwe bûbû. Navê dayê çi bû, navê pîrka te? Navê Meyrema bû, ji xweşa bû. Sala çenda vê de tir tu vî karî dikî dayê? Ez zû de dikim. Ez zû de ye 20 sal jî. Ne sayî serî. 20 sal jî zêde yî. 30 sal, 40 sal e. Tenê Diyarbekirê tênê ba te dayê? Ji her derê tên ba min. Yek vêga li li Stenbolê nizam li kurê li kurê qeza bike were yanî ku ser ew mewka da bikevin piyê wan milê wan bişkê tevî wan jî tên ba min. Ez ê wan şêvekim berê wan bidim tixtor fîlmê xwe bikişînin werin ba min. Ha tu fîlmê jî dixwazî? E e fîlm jî dixwazî. Fîlm jî xwar ve rast ve dên va ya xwar e ya rast e. Gava ku rast bê girêdanê rast e. Gava xwar bê girêdanê xwar dicebire. Ew min dît ew civanek gava dinê hate vê derê te destê wî ya mêze kir. Destê wî ya çi bû dayê? Destê lûlekî derzî bû avê lûla mezin. Ne avê ya mezin avê ya biçûk. Avê ya bû. Top mopê leyîstin. Tu bi te hêkava çêkir ne wisa dermanê xwe te ça çêkir çi çêkir dayê? Lê te nedîn pikir potik li ser potik xist. Te çima spîka hêkê pekî veqetan dayê? Pîs e. Hişk e hişk. Spîk ne? E, e, spî jî zêde hişk dike. Pekî em bêjin milê wî ya şaş girtibe yan jî nigê wî ya şaş girtibe tu şûnva dişkênî çêdikî girê didin çi terî dikî em bêjin? Ku kev nî ve dişkên. Ku nû xwar cebirî ve ez dişkênim. Ku kev ve ez îşê xwe pê nayînim. Berî kênaştinê tiştekî girê didî seva nerm bibe yan na? Cara zeyt dikim. Zeyt. Zeytûn yaxî dikim. Pekî dayê qe yanê hema her saetê têne mala te milet ez dibînim şênî ha. Tim tên, tim tên. Va vî qasî tinin. Wala roy belî 57 tên. Ew rohî. Va îro ve vî qasî vay tinin kes. Yekî milê wî ya kes dibe yan jî pişta wî ya îşka be gerekî çend cara bê cem te dayê? Ê ku pişta wî bişke ez qîr û nerebendê didim serê mehekî li serê dimîne. Ew ga ê şêx min girê daye yê qîr û nerebend dayî serê we di roj ser û telefon dikin divê were divê me nikarim werim ba te. Qîr û çi? Qîr û nerebend. Nerebend ew çi ye dayê? Yekê reş e. Tu pişta wê ya girê didî. Pişta wî dixim, yaqîkî jî didim serê û ûtiyê didim serê û serê didim tînim û di nava çend roja de radibe piya. Gerek yawa çend roja ser pişta wî ya bisekine? Gere mehekî. Ew mehekî li serê dimîne ha. Ranave. Bi xwe dikewînin indî ranabe. Dema em bijin yek pişta wî ya êşiya ber bi te hat. Kulandina wê va jî tu zanî gelo êş kî dera wî de ye yan. Erê. Vêga zarokek bikule bê ba min dikule ew divên pey ya divên sêvekê. Ew ji sêvekê dikule. Ne ji pêyê. Ne wisa. Lê zarokê ku nizanin xeber din ew divên ji piyê wan ew ji divên ji sêveka wan. Peki derz û kênaştina herî zehmet ya kîjan hestî ye dayê? Avê hestî. Ne ev ye. Çima dayê gelo? Ew ew ka awa weka ew ka laşka awa ji hev dertêk awa ji hev dertêk û dişkê jî dikeve hev ku nê girêdanê milyon an ji vir pê de bilind nabe. Di wir de seqet. Ya nebiyê te ya lawê min du hespa ketibûn dayê ev hestiyê wî ya şikestibû girê nedan qe gotin bila min lê wî aha girê dan bila go xwe xwe bigire. Erê bi xwe Vî hestiyê girê nadin hi. Çawa? Ez 12 roja hêkê dim ser piştî wî qîl û nêreme didim serê. Bak dibînî doktora fehm nekir ha doktora girê nedan. Tixtor teva girê nadin ê vê gavê. Nakeve alçiyê, tenê ma benik li wan dilefîn û destê wan din ber dilê wan hewqas. Pekî ev parsî bişkênê dayê parsî têne girêdan yan na? Parsî ji qîr û nêrebend. Qîr û nêrebend demekî pir kêrî tişta tê. Herê herê pir kêr tê çi xwedê ji rast. Tu ji ku distênî dayê? Diyarbekir. Diyarbekirê distênî. A Farqînê Batmanê pîs. Ja min dît te bêzê xwe jî xerc kir, tu wextê xwe jî didî. Pekî qe kara te ji vî karî de tune ye ma tenê dua va dibe? Bira xel ji min bigere heyra haya min ji karê tune. Xwedê jê razî. Ev gi tijî bêze ne wisa ha. Benikê Ka ji kar derê min ê xorê veke çewanê. Ê xorê ku çûn xorê ji ka binêrin. Ji potika û ji benika û ji tiştan. Ev yê ku van roja nexweş me cara xelqên vê derê li pir li viran li xelqê nanên min jorê. Ji bilî te hene hekîm disa vê derê yan na? Na. Kes tune. Te ber destê xwe kes mezin kiriye? Kes jî tune. Bira taro ay ser xwe yin kir. Ê xwazî ber destê te hene hin kesî bi. Wanê her du rûniştî bira ê ku betal in ew in. Welle xwazî ber destê te hene kîn bibin. Wella a tu vêya tu jekî zêr tu ji xorê heya vira bînî kes lê jî nanêr. Na welle şert e, na welle şert e. Na welle kes nike. Amojna min jî hekîm bû. Amojna min, rehma Xwedê miriyê te be jî wê be jî, amojna min e îpek, wêya jinê ku zarê wana nedibûn, bi mehsiya, bi mehsiyê, mehsiyê alabalix dibêjin ya dayî. Gunda ew mehsî dida girêdan, yan milet digirt dihanî, bi tevî gula beybûnê, gula beybûnê Ew mesî qet dehsiyê wê jî dernedixistayê. Gi tevî hevdû dikuta. Peyê re hirî jî tev dikir. Hirî jî deh gulok çêdikirin, deh gulokê aha piçûk piçûk. Peyê re ew jina ku zar jê nedibûn dayê, dida wê jinê. Digot tu yê serê şevê ez têmê dest û nigê te ez kurê te me dayê. Digot tu yê serê yekê serê şevê yekê jêr va hildî hundirê xwe. Deh roj şûndatir ew kêma wê jinê, ew nexweşiya wê jinê gi hir dişiya dayê can. Rehma Xwedê miriyê te be jî, îpega amojna min be jî, îpeg jî da dibêje derd carna meriva dikin hekîm ya dayê. Ya wê jî heft sala zarê wê ya nebûbûn. Îpegê Gundekî Yemen Çayirê heye gundê cînarê me, jinekê ewa hekîm kiribû, wî jî mîna te, îpegê jî mîna te hîn bû. Niha qersa me de qasî sed zar hene, sed pênce zar hene, jê re dibêjin zarê îpegê. Navê dê bavê wana hilnadin ha, dibêjin zarê îpegê. Pekî nexweşê te yî qet te aha yê herî zehmet tedavî kiriye kî ye dayê can? Pir in. Tu dikarî me re behsa yekî Na bikî? Qur'ana navê kesî nizanim. He. Na wele. Ez navê kesî ne belediye resiyê Mêrdînê do pêr hatibû ba min. Di cara hat. Ez dibim qey baş bûn dîwa telefon jî nake her hal de sax bûm lê. Ya wî ya çi wîye hebû? Ew jî milî vira bû. Hema zû da şikestibû hat carkê mêkê da serê canê kam qîr û nêremidê da serê îndî çû. Zara piçûk gerekî çend salî be tu lê mêzekî? Di roj jî tîne lê mêze dikim. Wê ga ji diya xwe re din jî lê mêze dikim. Tewdê anî got bebekê me ji diya xwe re bûye wa sêvekayî cî derxistine ya milê wî şikandine ya girmilayî şikandine lê nêrim çê dikim. Zar. Dema ev car carna ev sêvikê wana derdikevin. Tu wan jî dikarî tedavî bikî de yan na? Ê wela ku ez bivînim ku ez zanim ez dikim. Ji heq bêm der ez dikim. Ez nekim ez bêm herin tixtor. Pekî me pirsî gotin unîversîteyê jî te re gotiye, gotiye were em tevî hevdu bixebitin fîlan. Ez nikarim herim dera, sebra min dera tune ye. Kî tê mala min ji xêra xwe çêdikim diçim. Hewqas. Ne tewqan perê kesê ye ne piştê kesî ye yê. Ev bêz jî apê Tahir te re distêne? Na walla apê Tahir nestendî. Ev jî mêrikî se ew kanî tixtorik filan matmanî dihesê hewhanî wala. Şev jî têne mala te em bêjin nexweş. Şev jî tên. Bi şev tên van roja derî li wan venakin. Kî tê kî diçe derî venakin. Ceylanê me va serê di meha tune ne. Ka jîro da ceylanê me çûne. Tu qîza gundê Malabadî yî. Çend salî bûyî zewicî Meta Qudret tu? Qur'ana nizam de ku aqilê min heye. Ez çi zan re bena xwe. Zan do çi xwariye. Pekî tu dermanê ev êşbir hene ya axrikesçî êşbir? Wan jî tevî ewê dikî tevî dermanê mermanê xwe dikî yan na? Ji hêkê pê ve. Zerkayekê tenê lê dixin. Gava zêde wermê wê sist bikin û sist ve jî wê bijdînin 12 rojê wan qediya werin ba min. Le dibêjin kênaştina kal û pîran nagire. Kal pîr be jî hestiyê wana bişkê digire yan na? Lê çawa, lê çawa, lê çawa. Ji xwe kal û pîr ne bi guneh ne, ne bi silman in. Kal û pîran bin gava ku nû kevin awa şêx extiyar e 100 sal emrê wî ye. Awa em qîr û nêre. Ben dayî serê bi xwe îro di roj sê roj telefon dikin nakin. Ez her cayê tişkî dê me dê me nikarim. Min sêveka wî a ketî bû ji xwe tixtora gotû emeliyat jî nabe birim faqultê jî. Min çawa pî dirêj kir û kaş kir got rep ket ciyê xwe û manî qîr û nêreben da serê. Înca vê got bên sêvek baş e pî diwerime. Min nizan pî çi diwerime. Çend zar çêbûn dayê te? Zar kêm hene wele pênc şeş hevek hene. Pênc şeş hevek. Qe kesî xwe nekire meraq neda ser wî îşî ne? Kes xwe nake meraq. Ê ku bike gere pê ve be. Kar kî neke. Ê qê meriv bê kar jî dibe. Tu Zarê te de yan nebiyê te de jî kes yasa milê wana destê wana êşiya te qe pêça yan na? Ee. Dema canê wana dêşe tu ber xwe nakevî pekî? Na. Kurê min do pêranî piyê wî şikest qeza kir û û bir çû pê re çûm tixtor. Tixtor ne tewan ne rast kir ne tişkî pê kir mihanî alçiyayî vekir û û mihanî hêkê da serê kir cî textikê çoka wî. Ew ya baş e ji xwe re çi heya qawê pê. Textikê çoka wî he? He textikê çoka wî. Dayê qe barî tu aha em bêjin ew dikî ya qe aha yê ku xwe zanene û bi hediye jî hatine cem te hene? Ê wele hinek hene. Ne wisa? E wele. Yanî haya min ji vê gana carkek hek bê qutik piskî bîne dêm çima hûn tînin. Ez navên bira xel bînin. Na wele bila bînin. Na wele bila. Wele Na. wele bila bînin. Bila bînin dayê. Pî. Na. Rezav kêm sax bên bê qeza û bela nisîbê wan serê wan zêde ye. Te jî pîrka xwe dît yan na? Na. Meyramê te nedît? Na na. Gelo ewa ji kê hîn bûbû dayê? Ê nizam diyê ew ji kê hîn bûbe nizam. Kurê xwe cem xwe daye rûniştandinê hîn kiriye ne? Di vê zemanê ku diya min bûye ez hê ne 15 salî bûm min jî. Di vê min dîtiye çê dikir li de xelqê girê dida min jî lê nehatiye. Û ez ji min û te re qawe jî anîne bis ez qawekê jî bidim te. Ez naxwim qehwê. Pê? Na wele. He. Qaxuş bigirim dayê can. Dayê ji bilî ji bilî ceribandinê jî tu disa tedavî medaviya dikî yan na em bêjin? Tenê ceribandin û êş. Êşê sêrî jî tedaviya wê heye dayê yan na? Êşa sêrî. Na wele ez nizanim wê derê. Ez wê derê nizanim. Vêga qarçik lûmek ez nizanim. Xel divê tu zanî ez dêm ez nizanim. Nav ez dêm ez nizanim. Pekî werim heya nekşe jî meriv dikare dest bide birînê dayê yanî kênaştinê? Çixwe gava çawa dişkê diwerime jî. Ê hinka diwerime, ê ku canê wan pîs e diwerime, ê ku canê wan ne pîs e nawerime. Ew sî ser canê îsan e. Ça canê pîs canê Te dî vê ganik can dêşe ew êş dereng sax dibe. Ew şikandin dereng sax dibe. Ê ku înca êşîkê wan nexweşînê wan tune ve zû sax dibe. Navê diya min jî Qudret e ez xilam. Estağfirullah. Xilamê te me. Çito nexweşiyekî tu nikarî çêkî yan çito kê naşî? Pir şikestive, pir hûr bûve edê me nikarim. Ji min zêde ye edê me nikarim. Tiştê ku ji qeweta min ê ez çê nakim. Ê ku ji qeweta min ve ez çê dikim. Êndî vêga şo kî çe tixtora tê ba tevî alçiya xwe va tê. Malxiyê te, apê Tahir wana dema sirakî te civantiya xwe de dikir nedigotin çi karê te heye vî îşî re neke? Na wele nedigotin. Na wele vêga heya qirkî jê tije bim ez gerê meriv a Xwedê bernede virra neke. Heşa. Xwedê ji virra hez nekiriye. Min Xwedê carkê zarok li çolê bûn ê zû dabû. Qîzka me vêga em dayî mêra bîna vêya tune bû. Mesî tawê da min jî got hevane ta tawa mesiya. Ez hatim ku tawa û mesî tev şewitîne. O goya li ber wî rabiye çê malîkî dida. Êvarê zarok hat şer kirin got me tawa me şewitî. Wele min got tawê teslîmî bavê kim çî destê xelqê girêdayî tawa şewitî. Pekî dema tu tedaviya wana dikî yê pak dibin jî dûr ra qe disa halê te dipirsin yan na? Na. Ê ku bêşin bêm ez carka nêka werim ku nêşine dêm her ne min wedî ne min ez wed bim. Ndî îşî we qediya. Ew gavê kurkanê kan dî îşî qediya. Wala ew meriv heye sê çar cara îşte ew meriv heye carkî tê ew meriv heye du cara tê. Her sax dibe. Qe carna tu xwe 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 ra hêrs dibî dibêjî min çim ez çima vî karî dikim. Wala ez şer jî dikim. Ez berî xelqê jî dim. Edê me çênakim. Min zêdeyî qeweta min a. Remezan diqede te dî meha Remezanê çiqa rojiyê çiqa îsan rehet e o vê havînê. Wellahî na le 15 deqê tenê xwe dirêj dikim. Pir yek diçe yek tê. Dê jû ez aciz dim edê me çênakim me nikarim. Kum zaniya hûn got ki xwe gava hûn hatin ez ê reviya me nava gund ketim min xwe min nedqefaltiş. Min ew pêvajoyê nakem zifta we ew carek başqa hew. Ji xwe tu navdar î, me Amedê pirsî, me got qe jinê hekîm hene em herin ba wana, welle gotin hûn ê herin gundê mala Badê wê derê me te qudret heye. Kî bû? Wê derê îşte kesê ku me pirsî. Me pirsî me got kî ye wele gotin gundê Malabadê got me te qudret heye. Ama xêreke mezin e jî ne yadê. Walla xêrayî pir e. Xêrayî pir e. Ev car carna dibêjin doxtir em bêjin dibêjin binê çonga meriva de av kêm dibe dayê. Çonga derzî ava ava dikin binê çonga fîlan. Ew ji ber çi ew nexweşî çi? Ew pîs e. Ew derzî pîs e. Piyê xwe dirêj kin, destê xwe ser taxtikê çoka xwe du sê cara bidewsînin û piyê wan awa bikin, awa bikin û û bira hereketê li mêjê bikin ji xwe re û şimadan bikin wê derbas bibe heq. Ew bêl fitixî de tim goşt dikeve nava hestiya dayê çima çêdibe? Damar xwîn tê de hişk dibe. Damar xwîn hişk dike. Zikê damarê de xwîn hişk dibe. Nayê xer ji xwe re kût û seqet dibe. Dayê qe aha hatine nîvê şevê tu hildane bi çûne gunda. Erê olim birine. Ewle cara berê ez diçim ez ana naçim. Vêga tên devê dêrî qîma me zidê nave qîma min ê heta sêl devê dêrî. Ez êm dêl wan venekim. Extiyarkî carkê hê zû bû. Min birin çûn wê de min got ez nayêm. Got Şêx Mihemed ne wan ji got Şêx Mihemed tê wir. Yek ji min yek ji wan taro derket got duyên Şêx Mihemed tu jî duyên Şêx Mihemed em gola pirê de bavên gola pirê. Em rawin çûn Xwedê zane mije, tariyê, berfê, qeşemê û ez jî em çûn çûn mezra Şêxa. Em çûn wê derê çiyakî bilind e, cîkî wisa hewaleyê xweş e, bakî wisa lê tê. Wele em çûn hundir. Em çûn hundir yeke keskek li serê ye û çavê wê jî kesk li serê ye. Min jî got nizam jin e mêr e. Ad vir da şikestî. Ad vir dere da şikestî wele min hanî girê da û wele min hat. Ma got ez neviya Şêx Mihemed im. Ewel. Û çavê xwe jî venekir. Û canê wê jî pemû çawa spî dikir, pemû çiqa nerm e. A hestiyê canê wê jî wisa nerm e. Ev xwedê spî sax bû. Belê du sal sê sal jî qediya hê jinik mir. Me pir di vir de dişkîne çê dibe. A di vir de. Inca hinek mêr û jin tên bînê wan teng in şer dikin hev dixin werhasil gotina ji heval wê. Qey gencê sa hatine em bêjin ciyekî wana ki ez tibe tu ber xwe jî ketî hê. Na walla kê diran jî bişke çê dikim. Xwedê ciyê ne cî jî çê di dişkê cem carem ji xelê şêx re got, got law xel guneyê xel hewcî te divê tê devê dirî xelqê girê de. Na walla ez girê didim. Kurê jî bişke ez ji min re firq nake. Ez çê dikim. Xwedê min xel guneyê. Ku mer ji boy Xwedê ve, Xwedê ji boy mer ve. Xwedê Îsê me her xelqê li hev tîne. Na na çê kê dire wan, a wan derê wan dişkên, pişta wan dişkên, qarçikê wan dişkên ez çê dikim. Ez navêjim. Ya tu gêncî ya tu wela rokê gêncikî ketibû. Werhasil nizam çi kir çawa. Xwedê diya yanî hat min girê da çû hê ew kirik di wê qirêjê de di wê betaniya qirêjî de dîsa hanî hat ba min. Hem got kurê qê tenka betaniya jî bişûşte. Wele kurik spî sax. Çû ser xaniyê cînaran dan pey qîza çûbûn dam çawa kir ketibûn. Tu miraza jî wê gavê digînî hev he? Dayê pekî tu mirova Dipêçî. Hestiyê hewîn jî bişkênî, tu govdê hewîn jî fehm dikî? Ê çi? Yê heywan, yê heywanan. E e ê heywan jî fehm. Avêga di gunda dewar bikeve piyê bişkê sêvekayê bişkê ji cî derê ez herim a şerjêkirinê dêm şerjêkirin. A saxbûnê dêm herin hêka bîn ez girêdim. Di gunda jî wisa yê. Bi xwedê golka dikinê ji dikin taksiyê dikin pîqav tîn devê derê girê didim û divin diçin. Divên golkê me virnikin û piyon şikestî tîn ez girê didim. Heywan jî guneyê. Le digotin lingê hespa nagre. Çima gelo lingê hespa bişkê nagre dayî? Ê welle me hespa girê nedayî. Îmkana ku negire heye. Le hinek yê hevalekî me hebû nigê wî ya şikestibû. Girê dan girt jî Lê parîkî ha xor di kule dayê. Demek şaş girtine. Ew ne cîday. Ê ku bikule ne cîday. Aj vir cî dertê aj vir. Aj vir cî dertê gire bidin ser taxtik wî bilind kin hêşka piyê bê girêdanê. Gerekî rabe pê. Lê gere rabe pê di textika jî di binê piyê wan a li xorê. Û wan di ber dilê mêra mêr jî ewan wan bilind dikin dikim cî hê girê didim. Heya ku ez wan bilind nekim ez nakim cî. Pekî tu carek dinê disa bêyî dinê tu yê disa vî karî vikî yan na? Ê wele disa. Ku min vezê bikim, ku min nevezê dev jê Ne ew. Te pêça bi çi va girê didî? Textika karton lo. Wan rast girê didim nê rast sekine. Ne kartonê min got li virê vay tune. Geriya min nedî. Berê dayê sankî berê textê tawla hene ya tawlê de meywe tê de tên firotanê fêkî. Erê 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 erê. Wan berê bavê min jî wan çêdikir ha. Înca vêga karton in ez tînim wanê modîn modîna çêdikin înca bi silman tînin wele. Her carê torbekî tînin ez çê didim ser destê wan piyê wan. Çoka wan ve dime a ji vira a heya vira binê çokê de a dim a viranê a wan bona çokan wan rast bê. Mina ku netewe. Le dayê tam vir da bişkê tu ça dipêçî? Ez qarşî wê derê nabim. Ez ê merim tixtor. Ew der heya ku ez îdare ve ez dikim. Gundiya ma tê ke wê ew kê zehmet e. Nîçe emeliyatê. Pekî van hestiyê rû jî bişkê tu van jî tedavî dikî yan na? Avan cênik kênaştina cênika fîlan. Ee. Poz. Poz jî çêdikim ê ku diranên cara hinek tên devê wan awa girtînin. Devê wan wenavin. Venavin. Ez destê wan awa dikim nêz manoka wan awa dikim devê wan vedibin. Heta nan jî nedimana nexwin naçin. Devê wan tê girtinê. Ji terefê Xwedê ve devê wan qapatibe ha. Cîka çawa qapatibe. Mak destê xwe ava têkin, av ya têkin, ya têkin, ava dikin. Destê wana xwe xwe ne dest yani destê te na destê xwe. Ez destê xwe destê min gez dikim. Ez ê wana dikim. Ez ê wana dikim devê wana. Înca edên vira zeyt kên xweşik. Hûn dî herin malê royê sê çar pênc cara me awa bikin wa bikin devê wan dî bi xwe veve herin cî xwe. Ev re te dî ku de meriv pez da naşkêne ew ku an tune virane ew aha. Erê erê erê. Dayê pekê çengê hineka dirêj dibin ber be pêşiyê ewa çima gelo ciyê xwe nabîne ji ber wê yekê. Ew ciyê xwe da nînin. Ew ki ê doyê varê nînin. Ne doverê gune û ribeno. Dayê pekî hêkê gunda û hêkê şehera jî hev farqlî ne yan na? Lê çawa lê çawa lê çawa ê bi dika gunda baş. De hevka gunda hêjayî çar hevê dikanê. Ê dikan te pîs.